Gula volkanî ya bi navê Nemrûdê di cîhanê de mezintirîn duyemîn gul e her wiha weke gula krater ya Nemrûdê jî tê te pênasekirin tê te navkirin ev der an ku çiyayên li derdora golê ji her wiha behrê an ku deryayê tam 3500 metreyan bilind e. Gul bi xwe jî 2227 metreyan bilind e. Di encama teqîna çiyaya agirîn an ku volkanî de her wiha ev gul çêbûye. Hevkarê min Cuma Kiliç bila hindek dîmenê gulê jî li gel we parve bike li gorî zanyariyan her wiha ava gulê weke ava vexarinê ye an ku bê bêhne û bê reng e ji ber wê yekê bir awayeke rihetî her wiha dikare bête vexwarin jî. Navê xwe ji kurê digire navê xwe jî ji hikûmdarê Babilon ku ji beriya zayînê ji beriya mîladê di 2100 salê de her wiha jiyaye navê xwe jî ji wî digire. Li gorî zanyariyan cihê herî kur yê vê gulê tam 176 metre ye an ku 176 metre xala herî kur ya vê gulê derdora wê jî an ku dirêjahiya wê jî 49 kilometre bi taybetî 49 kilometre li belê bi giştî her wiha 1236 metre ducar e bi vî rengî ev li ku derece digire her wiha li ser Bitlisê bajarê Bitlisê di navbera sê navçeyan de an ku navçeya Nûrşên Xelat û Tetwanê de cih digire bi taybetî jî ji çar aliyên welat û yên cîhanê xelk tên geştyar têne li vê derê serdana vê derê dikin. Bi rastî dema ku ji mirov bixwaze ji Tetwanê bigihe vê derê 20 kilometre rêyek heye mirov dide bi çiyayekê ve lê belê rêya wê xweş e ne rêyekê asê ye bi awayekê hêsan û rihetî welatî dikarin her wiha derbasî vê derê bibin. Ji aliyê din ve hewaya vê de gelekî hênik e ji ber vê hewayê cuda û hênik çendîn coreyên nebatan yên giyayan li vê derê her wiha şîn dibe mirov dikare wan jî li vê derê her bibîne. Bi vî rengî ev gul jî weke me gotî gulekê volkanî ye di cîhanê de di dinyayê de cîhanê de ya gula mezintirîn ya duyemîn e ya yekemîn jî her wiha li ku derê cih digire li Amerîkayê cih digire û piştî wê jî her wiha mezintirîn gul her wiha ev gul e. Danasîna wê jî ji aliyê rêveberiya geşt û guzariyê ve li vê herêmê her wiha tê tekirin lê belê gelek welatî yekem car dema ku têne vê derê dibêjin ku xweziya ew zûtir bihatana her wiha serdana vê gulê bikirane an ku ev dîmenê wisa xwezayî yê siruştî bidîtane belê guleke wisa bê hempaye li Bakur û li Tirkiye xwe yekemîn gula volkanî an ku krater jî jê re dibêjin bi vî rengî ye bi rojan her roj bi sadan geştyar tên û serdana vê gulê dikin.